Zebûra 17. Duayê Dawid. Ser heqiyê de binêr ya Xudan, dîna xwe bide zarîniya min û guh bide duayê min. Xêlif dernayê ji devê min. Bira rûspîtiya min ji dîndara te be, bira çavê te ser rastiyê be. Te dilê min cêriband. Şev jî serîk li min da. Te ez ene nekirim, nedîtim tu tiştekî xirab da. Min at kiriye, xirabî tunebe devê min da. Weke gotinêt devê te bona kirinêt merivayê, hevza xwe dikim ji zilimkariyê. Gavêt min şidiyayîne şiveriyêt te da û nigêt min neşimitîn ji nav wan da. Min te kir gazî, Xwedêyo tê cabê bidî û guh bidî min gotinêt min bibêyî. Rema xwe ye hijmekar eyan bikî û tê bi destê xwe yî rastê bikî ku spartiyêt xwe ji neyar xilas bikî. Mîna ronaya çava tu min xay ke. Bin siya perê xwe de min binixême. Ji ber çavêt wan nepakêt min dişêlînin, ji wan xûnxurêt ku dora min digirin. Van bez girtiye bêîsaf bûne. Bi devê xwe xebera da berzeq bûne. Pê pê pey min in, vaye dora min in. Çavê wan li ser min e ku min erdê xin. Ew e mîna şêrê dike ku bidirîne. Mîna cewrkê şêrayî ku xwe ditelîne. Rabe Xudan, pêşiya wan tu bigire û deveriya tu wan bîne. Pê şûrê xwe ji yêk nepak min xilas ke. Pê destê xwe Xudano min ji meriva xilas ke. Ji wan merivêt vê dinê para kîjana ev emir e, ku zikê wan xezebêt xwe tu dadigirî. Ku çav li wan dibijiqin û zarêt wan pê têr in, bermayî jî zarê zarêt xwe re dihêlin. Lê belê ez ê rûkî rûspî dîndara te binihêrim. Gava hişyar bim nûr nedera te ez ê têr bim.